Êvara bi xêr. Em îro em dixwazin lo Dêra Şivanê Qenc de a Kurdî em dixwazin lo bi navê Xwedayê Îsa Mesîh em civîna xwe em dest pê bikin. Em hemû lo em di dewsa xwe de em çavê xwe damrînin, em ji Xwedayê erd û ezman re em pesnahiyan hildin. Ji ber Xwedan hêja ye, Xwedan pîroz e, Xwedan hêja ye ku em hemû pesnahî jê re bilind bikin. Ew Xwedayê erd û ezman e. Em di van rojên teng de, di van rojên zehmet de em di gelek tiştên zehmet re derbas dibin. Lê Xwedan tenê karê ku destê xwe bilind bike, pîrozahiyê bixe jiyana me de. Amîn. Em îro dixwazin lo em hev re em bi morxa dest pê bikin di civîna xwe de. Em hemû bi hev re bêjin Îsa Mesîh yarê min e. Îsa Mesîh yarê min e. Îsa Mesîh dostê min e. Îsa Mesîh Xwedayê min e. Îsa Mesîh xelaskarê min e. Haleluya. Îsa Mesîh yarê min e. Îsa Mesîh dostê min e. Îsa Mesîh Xwedayê min e. Îsa Mesîh xelaskarê min e. Îsa Mesîh yarê min e. Îsa Mesîh dostê min e. Îsa Mesîh Xwedayê min e. Îsa Mesîh xelaskarê min e. Nûbeta salan û birre, dem û mirov car û birîndar. Nûbeta salan û birre, dem û mirov car û birîndar. Ji Adem û Hawa û birre, em gunehkar in û koledar. Ji Adem û Hawa û birre, em gunehkar in û koledar. Îsa Mesîh yarê min e. Îsa Mesîh dostê min e. Îsa Mesîh Xwedayê min e. Îsa Mesîh xelaskarê min e. Îsa Mesîh yarê min e. Îsa Mesîh dostê min e. Îsa Mesîh Xwedayê min e. Îsa Mesîh xelaskarê min e. Îsa Mesîh hat dinyayê, ji bona me canê xwe da. Îsa Mesîh hat dinyayê, ji bona me canê xwe da. Dest û lingên wî xwe kirin, em xilas bûn ji gunehên xwe. Dest û lingên wî xwe kirin, em xilas bûn ji gunehên xwe. Îsa Mesîh yarê min e. Îsa Mesîh dostê min e. Îsa Mesîh Xwedayê min e. Îsa Mesîh xelaskarê min e. Îsa Mesîh yarê min e. Îsa Mesîh dostê min e. Îsa Mesîh Xwedayê min e. Îsa Mesîh xelaskarê min e. Haleluya. Em dua dikin ku ew xelaskarê min bibe xelaskarê mirovan, her kesê ku dilê deriyê dilê xwe jê re veke. Amîn. Em hemû bi hev re bêjin pîrozî, pîrozî, pîrozî ey Xweda. Xwedayê me pîroz e, ji ber ku hêjayî ye ku em pîrozahiyê jê re bilind bikin. Pîrozî, pîrozî ey Îsa, pîrozî erd û ezmana. Pîrozî, pîrozî ey Îsa, pîrozî erd û ezmana. Her tim hêja ye ku em bêjin pîrozî pîrozî Xudan. Werin em hemû hev re dengê xwe bilind bikin û em hewar bikin ji Xwedayê xwe re. Em navê dilê xwe jê re pêşkêş bikin. Dengê xwe hawar dikim ji Xudan re lava dikim. Dengê xwe hawar dikim ji Xudan re lava dikim. Ez dibêjim gazî min xwe, ez dibêjim tengariyên xwe. Ez dibêjim gazî min xwe, ez dibêjim tengariyên xwe. Min tiştek xwest ji Xweda, ez li wî geriyam. Min tiştek xwest ji Xweda, ez li wî geriyam. Ew rojên jiyana xwe li mala wî bihurînim. Ew rojên jiyana xwe li mala wî bihurînim. Ronî û rizgariya min Xweda ye, ez natirsim ji tu kesan. Ronî û rizgariya min Xweda ye, ez natirsim ji tu kesan. Xwedan hêza jiyana min e, bo çi ez ê bitirsim ji mêran. Xwedan hêza jiyana min e, bo çi ez ê bitirsim ji mêran. Bi dengê xwe hawar dikim ji Xudan re lava dikim. Haleluya, pîroza navê Xudan. Dema me morxa qediya, em ê niha gotinê hez bikin. Careke din hûn te bi xêr hatin, şeva we xweş bê, xweş û birayê me yê hêja. Gelekî em pêxweş bûn bi dema morxa, dema ku em bi hev re, bi dilekî, bi wê hezkirina hêja a ku di dilê me de em perestinê ji Xwedayê xwe re bikin. Dema em wan morxa diyarî Xwedayê xwe bikin ji kûrahiya dilê xwe de tiştekî gelekî hêja ye. Aniha jî em ê gotina Xwedê bi hev re guhdarî bikin ka Xwedê çi dixwaze îro ji me re bêje. Ez gelekî kêfxweş im ku îro bi awayekî zindî em bi hevdû re ne. Ev tiştekî bi rastî nû ye bi hev em vê dêrê de dikin. Me pir hez nedikir lê tiştê ku di welat de îro çê dibê di bajêr de bi sedema korona dihêlê ku mirov her tiştî bike tenê ji bo ku gotina Xwedê bibihîne. Ez ê ji Încîla Lûqa beşa deha û ayeta diduwan bixwînim, çend ayeta ez ê bixwînim ne tenê ji Încîla Lûqa. Încîla Lûqa beşa deha û ayeta diduwa ji me re dibêje, Û wî ji wan re got, Îsa Mesîh ji wan re got, Dexl zêde ye, lê belê pale hindik in. Dexl zêde ye, lê belê pale hindik in. Ji ber vê yekê li ber Xwedayê dexlê ve bigerin ku ew paleyan bişîne nav dexla xwe. Ji Xwedanê dexlê bixwazin, dua bikin, limê bikin, ji Xwedanê dexlê bixwazin da ku paleyan bişîne nav dexla xwe. Ayetek din jî ji Karên Şandiyan, E'mal Rusul, beşa yekê û ayeta heştan dibêje Îsa Mesîh Hezretê de dibêje dibê lê dema Ruhê Pîroz dakeve ser we, hûn ê qudretê, hêzê bistînin. Hûn ê li Orşelîmê û li hemû ya Cihûstanê. û li Sameriyayê û li çar hewêrdora dinyê bibin şahdeyê min. Li hemû derdora dinyayê, dema Ruhê Pîroz em bistînin, li hemû derdora dinyayê em ê bibin şahdeyên Xudan Îsa Mesîh. Em ê gotinekê dua bikin. Xwedayê me hêja navê te pîroz bike. Bera navê te ya Xudan îro pîroz bibe. Di jiyana me de, di riya jiyana me de çi ya Xudan. Wê derfetê bide me teva, em ew mirovên ku me bawerî bi navê te yê pîroz anî, me bawerî bi karê te yê ku te li ser xaçê kir me pê aniye. Derfetê bide me ya Xudan da em bibin mizgînî ji te re ya Xudan. Em navê te pîroz bikin û li her dera dinyayê bela bikin bi navê Xudan Îsa Mesîh. Emîn. Tiştê herî hêja di dinyayê de çêbû, tiştê herî hêja di nav mirovan de li derdora dinyayê tevî hat çêkirin, ew bû dema ku xwezayiya, tebîeta, xwedayî bi xwezayiya mirov bû yek. Dema Xudan Îsa Mesîh bû beden hat ser rûyê erdê. Ev xwezayiya hanê bi xwezayiya mirov ve bû yek. Îsa Mesîh xwe ji bo me canfida kir. Xwe ji bo me kir qurban. Ji bo ku em mirov ji gunehên xwe xelas bibin, da ku qerenê gunehê me bê dayîn. Îsa Mesîh ewî çi kir? Li ser li ser xaçê bi mirina xwe ewî jiyan da. Dema ku me bawerî bi mirin û vejîna wî anî, me jiyan ji xwe re stand. Kîja jiyan? Jiyana herheyî. Em rizgar bûn ji barê gunehê, ji qelenê mirinê, ji qelenê gunehê. Em ji mirinê xelas bûn, em rizgar bûn. Îsa Mesîh ev karê hanê diyarî, bêpere, bêberdêl diyarî me kir. Dema ku Îsa Mesîh hat ser rûyê erdê, dema xwe ji bo me kir qurban, xwe can fida kir, da ku gunehê me bistînê, da ku barê gunehê ser me rakê, da ku rizgariyê bidê me, da ku jiyana herheyî bidê me, Îsa Mesîh ji hezkirinê ev tiştê hemû kir. Lê karê ku Îsa Mesîh ev tiştê hemû ku kir, ev karê ku Îsa Mesîh kir, ev tev ji ber hezkirina wî ji me re bû. Încîla Yûhena beşa sisiya û ayeta şazdehan em tev vê gotinê vê ayetê zanin. Xudan dibêje, Yûhena di Încîla xwe de dibêje dê li Xuda ev qas pir ji dinya hez kir. Ne tenê ji Kurda, ji Ereba, ji Ciwan, ji her mirovan. Dibê Xuda ev qas pir ji dinya hez kir. Ew ê çi kir? Lawê xwe yê tenê da. Da ku hemû kesên baweriyê pê bînin helak nebin. Lê çi çêbibe? Dibê lê jiyana herheyiyê bistînin. Jiyana herheyiyê bistînin. Ev hezkirina Xwedê ji me re û ji te re. Hezkirina ku ji me re hat xuyakirin, ji me re diyar bû li ser xaçê, bi mirin, bi mirina Îsa Mesîh û vejîna wî ji nav mirinan di roja sisiyan de. Hezkirina Xwedan ne tenê li vê derê sekinî. Hezkirina Xwedan ne tenê li ser xaçê û vejîna wî na sekinî. Hezkirina Xwedan ji wî û zêdetir bû. Îsa Mesîh Berdewam, bi berdewamî digerê ku têkevê dilê her mirovekî. Her mirovekî ku baweriya xwe bi wî bêne, Îsa Mesîh dikevê dilê wî. Ew kesên ku baweriyê pê tînin, Îsa Mesîh bi rihê xwe yê pîroz dikevê dilê wana de û em jî ew diriya me re. Em ew kesê ê ku me bawerî bi wî aniye, me bawerî bi mirin û vejîna wî na anî, me rizgarî ji xwe re stand, bi jiyana herheyî me stand. Încîla Lûqa di beşa deha de ayeta ku me xwend, beşa deha û ayeta diduwan ji me re dibêje, dibê dexl pir e, dexl zêde ye, lê pale hindik e. Pale hindik e. Îsa Mesîh berî 2000 sal ev gotin got, got dexl zêde ye, lê pale hindik e. Ji berî 2000 sal ve got ew êdî dexl zêde ye, pale hindik in, lê heya aniha jî. Heya anha ev gotina hanê hîn zindî ye. Heya anha em dibînin dexil zêde ye, dexil pir e û pale kêm e. Kîja dexil û kîja pale? Dexil yanî ew mirovên ku li Îsa Mesîh digerin, li rizgariyê digerin. Ew mirovên ku ji barê gunehê westiyan, di bin barê gunehê de westiyan, qop bûn. Û pale ew mirovên bawermend ê ku. Digerin ku mizgîniyê belav bikin. Îsa Mesîh hat û ji bo me bû qurban. Mir û roja sêsiya ji nav miriya rabû. Qurban te dike. Dixwaze têkevê dilê te de. Dixwaze te jî rizgar bike. Dixwaze te jî, dixwaze jiyana herheyê bide te jî. Berî 2000 sal Îsa Mesîh ev kar dît, heya aniha jî heye. Heya aniha em dibînin. Û hîn zêdetir em dibînin îro dexil zêdetir e ji berê. Û pare hîn bêtir yê xwedan li wa digerê. Hîn pare zêdetir gerek hebin da ku li nav mirovan bigerin mizgîniyê bela bikin. Yanî xwedan dixwaze ji me re bêje, Dexil zêde ye, mirovên ku li min digerin, Îsa dibêje, mirovên ku li min digerin pir in, lê bawermend. Ew bawermendê ê ku Încîla Meta 28 ayeta 19 û bîsta jiyan dikin pir kêm in. Ew ji me re çi dibêje di vê ayetê de? Di Încîla Meta de beşa 28an û ayeta 19 Îsa Mesîh ji gotineke gelekî hêja berî ku hilkişê ezmana ewî ev gotin got. Niha hûn herin, ji bawermenda re dibêjin, niha hûn herin. Hemû neteweyan bikin şagirt û wan bi navê Bav û Law û Ruhê Pîroz ve beftîz bikin û bi girtina hemû tiştên ku min ji we re emir kirine hînî wan bikin. Û eva ye, ez hemûya rojan heta dawiya dinyayê bi we re me. Ew mirovên ê ku vê gotinê jiyan dikin, vî emrê ku Îsa Mesîh daye jiyan dikin, kêm in. Îsa Mesîh ji min û te re dibêje bêbawermend pir in, lê pale, xizmetkar, kêm in. Kêm in ew mirovên hanê ê ku digerin li wan mirovê windayî, li wan mirovê ku westiyan di bin barê gunehê de, qop bûne di bin barê gunehê de, ew ên ku li wa digirin, kêm in. Îsa Mesîh ji me re dibêje dibê, Herin, herin hemû neteweyan bikin şagirt û wan beftîz bikin. Bi navê Bav û Law û Ruhê Pîroz de. Bawermendên hene dibêjin ne gerek em mizgîniyê bidin. Çima? Ji ber ku Îsa Mesîh bi xwe vî karî dike. Çima em ê xwe biwestînin? Ew bawermendê hanê ê ku naxwazin wî karî bikin. Bawerî anîn û rûniştin di mala xwe de. Jiyana xwe wek hemû mirovan derbas dikin. Bawermendin jî hene. Nameya Filipiyan beşa yekê û ayeta 15 ji me re ser wana, Pûlis ji me re ser wana dibêje dike. Ew bawermendê ê ku bi dilekî te hesûdî û bi awayekî şerxwaz mizgîniyê bela dikin. Tim mizgîniyê bela dikin ji ber ku mirovên din bela dikin. Bi hesûdî, filan kes mizgîniyê bela dike ez ê jî bela bikim. Filan kes kar dike ez ê jî kar bikim. Tenê ji ber ku mirov dikin ew mizgîniyê bela dikin. Ne ji kurahî ne ji hezkirina dilê xwe de mizgîniyê bela dikin. Dîsa nameya Filipiyan beşa yekê û ayeta 15 beşê di du wan jî Pûlis ji me re dibêje dibê mirovin hene, bawermendin hene, ew ê ku mizgîniyê bi dilekî pak û zelal û tije hezkirin mizgîniyê didin. Ew ê ê ku bi rastî bi dil û can li mirovan digerin. Digerin ku mirov baweriyê bi Îsa Mesîh bîne. Lê tiştê xweş bi vî awayî lê bi wî awayî navê Îsa Mesîh tê pêkarkirin, mizgînî pê tê dan. Daxwaziya Xwedan ew mirovê belengaz, ew mirovê ê ku westiyane, êşiyane, qop bûne, di bin barê gunehê de rizgar bibin. Ev daxwaziya Xwedê ye. Bawermendên din jî hene, tiştê ku di jiyana xwe yê baweriyê de dizanin, tenê tiştine taybet in. Çi dikin? Gotina ku Kitêba Pîroz dixwînin û hîn mirovên bawermend dikin, mizgîniyê didin mirovên bawermend, waaz dikin mirovên tenê ji mirovên bawermend re, morxa dibêjin tenê bi mirovên bawermend re û dua dikin tenê bi mirovên bawermend re. Yanî dibêjin dibê em ê xwe bi dîwar em ê bi dîwar re bimeşin bêyî ku kesek biêşê ji me. Em naxwazin kesekî biêşînin. Ew mirovê hanê ê ku jiyaneke aram derbas dibe. Dixwazin jiyaneke aram her derbas bibe. Keskî neyêşîne, keskî aciz neke. Xwedan ji min ji wan mirovan re dibêje, Xwedan ji wan re dibêje dibê tiştne ji van pirtir û hêjatir mişte re amade kirin. Tiştên ji va tiştê hene ê ku tu dikê ji wan zêdetir û xweştir û pîroztir min amade kiriye ku ez di riya te û di jiyana te de jî çêbikim. Xudan dibêje, Dibê karekî pir mezin heye ez dixwazim di riya te re çêbikim. Gelek mirov hene li benda te ne, li benda gotinekê ji te ne ku bibîsin. Tu dibêjî, Îsa Mesîh mir û ji nav miriyan rabû ji bo te, xwe ji bo te can fida. Pir mirov hene li benda vê gotinê ne ku ji te bipirsin. Xudan dibêje, Ji bo tu vî karî bikî. Ji bo ku tu di nav wê dexla ku pir bûye tu kar bikî, dibêje tu gel hêzeke mezin ji bo jiyana te yê rewanî gerek hebî. Were hêzeke mezin bibe, hêzekê bibe da ku tu wî karê ku Xwedê dixwazî di riya te re çêbikî, were wê hêzê bistînî. Kitêba Pîroz di nameya Korintos ya yekemîn de beşa çara û ayeta bîstan çi ji me re dibêje? Dibêje, Padîşahiya Xwedan ne tenê bi gotin e. Padîşahiya Xwedan ne tenê waaz e, ne tenê fêrkirdin e, ne tenê terlîm e, ne tenê morx e, ne tenê ev tiştê hanê ye. Lê belê çi ye? Bûbes dibêje, Dibe lê belê bi hêza Rihê Pîroz e. Padîşahiya Xwedê ne tenê bi gotin e, lê belê bi hêza Rihê Pîroz e. Di nameya Tesalonîkî ya yekemîn de beşa yekê û ayeta pêncan dîsa ji me re dibêje dibê, Ji ber ku mizgînî, mizgîniya me ne tenê bi gotin gihişta we, ne tenê bi gotin, lê belê bi çi? Dibê lê belê bi hêzê, bi hêzê jî gihişta we, bi hêza Rihê Pîroz û bi ewlehiyeke gelekî mezin gihişta we. Xudan Îsa Mesîh Ji me re dibêje, ayeta ku me xwend di karên şandiya di beşa yeko ayeta 80 dibê, Dema hûn Rihê Pîroz bistînin, dema Rihê Pîroz di ser we de were hûn bistînin, hûn ê hêzekî bistînin. Hûn ê hêzekî bistînin û hûn ê ji me re bibin şahid. Hûn ê şehdeyiyê ji min re bikin. Hûn ê hêzekê bistînin û hûn ê şehdeyiyê ji min re bikin. Xudan dixwaze em navê wî pîroz bikin, em şehdeyiyê jê re bidin. Em bêjin, Berê jiyana min bi vî rengî bû û îro jiyana min bi vî rengî. Ez berê mirovekî gunehkar bûm, îro ez mirovekî bawermend im. Ez berê mirovekî li dijî Xwedê radibûm, îro ez mirovekî daxwaziya Xwedê dixwazim di jiyana xwe de bînim. Gotin ev e, Dexil pir e. Dexil pir e, dexil zêde ye. Pir zêde ye. Pir zêde ye. Û karê ku em di nav wê dexilê de bikin, karekî giran e. Karekî ku westabûn pir tê de heye. Ji ber vê yekê bala xwe bi vê bikin. Xwedan dixwaze dema tu di wê dexilê de kar bikî, dema ku wî karê giran û bi westabûn tu bikî, Xwedan dixwaze tu wî karî bi hêza Rihê wî pîroz bikî. Çima? Ew Rihê pîroz dihêle ku tu wî karî bi serkeftin bikî û bi rêyedariyeke mezin. Xwedan dixwaze dema tu di wê dexilê de dema tu wî karî bikî, ew karê giran û bi westabûn, dixwaze tu bi Rihê wî pîroz bikî. Bi hêza Rihê wî pîroz bikî, ew hêza ku ew Rihê pîroz ê ku serkeftin û rêyedariyê sultan dide. Xweda dixwaze te bi vî rengî bike. Bi vê hêza hanê, ev hêza ku Îsa da, Rihê wî pîroz da, Bitrus, dema ku Îsa Mesîh înkar kir, Bitrus bû mirovekî dilşikestî, nema baweriya wî bi nefsa wî de bû. Lê bi hêza Rihê Xweda, bi wê hêza hanê Bitrus hat guhertin. Bi navgîniya wî Bitrus ê ku sê care Îsa Mesîh înkar kir, Bitrus bi navgîniya wî ya zêdetir ji 3000 mirov bawerî bi Îsa Mesîh anîn û vaftîz bûn di rojê de. Bi navgîniya wê hêzê. Bi navgîniya dîsa bi navgîniya vê hêza hanê Bitrus ji wî mirovê ê ku li ber li ber deriyê perestgehê rûniştî bû, mirovê ê ku şilo şehtî bû nikarîbû bimeşe. Mirovekî kûtî bû, mirovekî mirovekî ku li erdê rûnişt bû nikarîbû bimeşe. Bitrus jê re got bi navê Xudan Îsa Mesîhê Nesretî rabe û bimeşe. Bi hêza Rihê Pîroz Bitrus destê wî nagirt. Û emir daye de rabe bimeşe û ew mirovê hanê şoşehtê rabû û meşî, ji nû ve li ser lingê xwe sekinî û meşî. Bi navgîniya vê rihê hanê, bi navgîniya vê hêza hanê, Bûlus ji wî ji wê mirovê sehirbaz re got, Îro tê kor bê. Û wek ku gotina Butros, Bûlus jê re got, ew mirovê sehirbaz kor bû. Rihê Xwedan ne tenê dengekî aram û hêvî ye. Rihê Xwedan hêz e. Hêzeke ku di nava te de kar dike û dihêle ku te ji Îsa Mesîh re bibe şahdekî gelekî bi hêz û tê karê Xwedan bi rêyedariyeke pîroz û mezin bikî. Xwedan dixwaze wê hêzê bide te. Xwedan dixwaze ez û te her mirovekî bawermend em ji rihê wî tije bibin û em wê hêzê bistînin. Ew hêza ku em bi hewceyî wê ne da ku em di dexla wî de kar bikin, da ku em wî karê giran û bi û bi wesebûn bikin. Ew karê hanê ê ku bi. Bi derfeta xwe, tenê bi îmkaniyatê xwe û bi hêza xwe em nikarin bikin. Lê tenê bi hêza Ruhê Pîroz em dikarin bikin. Heger tu dixwazî di dexla Xwedê de, di nav wan mirovê ku li Îsa Mesîh digerin tu dixwazî tu di nav wan de kar bikî, tenê bi hêza xwe, tenê bi derfetên xwe, tenê bi fikr û hêza xwe tê tê gelekî biwestî û tê zû biwestî û tê zû bisekinî û tu berekî zêde nayînî. Lê heger tu dixwazî di nav wan mirovan de kar bikî, bi navgîniya hêza Ruhê Pîroz, tê karekî gelekî hêja bikî, bi hêz û bi serkeftin û bi rêzdariyeke mezin tê karekî hêja ji Xweda re bikî û tê berekî gelekî mezin bînî, te'tî bi themar kethîr. Ji bo ku tu vê hêzê bistînî, Ne tenê duayeke pir jê re divê. Ne tenê gereke tu pir ji Xweda bixwazî vê dua vê vê hêza hanê. Lê çi ve girêdayî ye? Girêdayî ye tu çi qasî birçî û tîyê vê hêzê yî. Tu çi qasî tî û birçî vê hêza Ruhê Pîroz î. Xweda dixwaze li vê vê bigere. Xweda li vê digerê dixwaze bibînî tu çi qasî tî û birçî ku tu tê têje bibî. Em dem te ji rihê Xwedan ji wê hêza hanê tu bistînî da ku tu kar bikî. Yanî bi rengekî din ku em bêjin gereke fikrê te, dilê te, viyana te, îrada te bi tevahiya xwe tu tî û birçiyê vê hêza hanê bî û Xweda wê bidê te. Ji ber ku Xweda dixwazê tu şehdebûnê jê re bidî. Xweda dixwazê tu şehdebûnê jê re bidî ji ber ku gelek mirov hene lê digerin. Lê digerin westiyan ji barê gunehê, kok bûne ji barê gunehê ji westebûna vê guneha hanê a ku mirov gelekî xapandiye. Xweda dixwazê we xilas bike bi navgîniya te. Xweda dixwazê vê vê saya hanê bide min û te ino em navê wî pîroz bikin. Em bi navê wî kar bikin. Em mirova jê re bînin ku baweriya xwe wî bînin. Dixwazê vê saya hanê bide me. Ev ni'metek e. Saya Xwedê ye. Dixwazê diyarê me bike. Bi diyarî. Bûyer bi min û te ve girêdayê. El-emru muteelliq bî we bik. Bi me ve girêdayê. Çiqasî em birçiyê xizmeta Xwedê ne. Dexil kirin, pale hindik in. Bibe palekî hêzdar, bibe palekî pîroz, bibe palekî ku tu bi navgîniya hêza Ruhê Pîroz tu kar bikî ji Xwedayê xwe yî erd û ezman lê digere. Erd û ezman dixwazin pesnê Îsa Mesîh bidin. Werin em bi hev re vê duayê bikin. Ba em çavên xwe bi hev re danbînin û em dua bikin. Bêje ya Xwedan ez dixwazim navê te pîroz bikim. Ez dixwazim palekî pîroz bim ji te re ya Xwedan. Xizmetkarê te bim ez dixwazim hîn Xwedayê min. Wê derfetê bide min. Wê hêza Rihê Pîroz bide min ya Xwedan. Heger tu bibînî ya Xwedan ez ne tî û birçiyê hêza Rihê tê Pîroz im, wê birçîbûnê, wê tîbûnê bike dilê min de hê Xwedayê min. Da ku ez bi dil û can ji te bixwazim. Tu hêza Rihê Pîroz bidê min. Û ez bi navgîniya hêza Rihê tê Pîroz. Di dexla te de kar bikim hey Xwedayê min. Bi wê hêzê ez kar bikim. Da ku ez bertekî pir zêde ji te re bînim hey Xwedayê min. Ez ji te hez dikim, ez naxwazim tenê bi hestên xwe ji te hez bikim. Ez dixwazim bi karê ku tu diriya min re bikî, ez dixwazim bi wî karê jî ji te hez bikim hey Xwedayê min. Bi karê xwe, bi xizmeta xwe, bi wê diyariya Rihê Pîrozî ku te dayî min ya Xweda ez dixwazim bi navgîniya wê jî xizmeta te bikim. Gelek spasê Xwedayê min. Te îro em pîroz kirin bi navgîniya gotina xwe, bi saya gotina xwe ya Xwedan. Nehêle ku em ew mirovên hanê ku gotina te dibîsin lê pê kar nakin. Nehêle em ew mirov bin. Lê bihêle ya Xwedan em ew mirovê ku gotina te dibîsin û pê kar dikin û em berekî gelekî pir ji te re bînin hey Xwedan. Mirov karê me bibî navê te pîroz bikin hey Bavê me ya Ezmanan. Bere navê te pîroz be hey Xudan ji aniha heya dawiya dinyayê. Bi navê Îsa Mesîh. Gelê Xudan tev dibêjê, Emîn.